Ez Eyaz im. Eyaz Babaxkî. Ez nanpêç im parêzgeha Duhokê. Her wisa jî ez derçûyê Kulîja Zanistên Endezeriya Çandinê me. Ez mühendis zîraî me. Lê gelên de jî min gelek heza li ser xwendina kitêba heye. Kitêb xwe wekî hevalekî ye bo min. Ji min jî ez kitêba dixwînim. Cida jî di medreseyê min pertûkxana xwe ji biçîkatî mal de hebû. Kitêbên min nêzîkî 1000 kitêba te hene. Mutalaa min ya xaricî gelek ya baş e. Her eve jî bûye sebeb min heş romanê giriye. Lewa Xwedê tevfîqa me da û elhamdulillah şiyam di mayek berhemê xwe bikeme roman û romanekê çap ke. Ev romana min nivîsayî ya sala 2022 bû min nivîsayî. Min çap nekiribû. Min nedinivîsa ku ez çap kem. Min nivîsa bi her bi xweşiya xwe. Lê gelek hevala xwend û daxwaz min kir ez vê romanê çap kem. Destpêkê ez tirsiyam, min hizir kir rewac û berfirehî sikê de nabît. Elhamdulillah Xwedê tevfîqa me da û gelek ya bi dilê xelkî bû. 16 heta 17 sal ez şûlê firnê dikim. Ti min şûlê firnê dikir ez qutabî bûm. Em ji malbabê em nevî şûlî. Birayê me yê mezin ev şûle dikir. Şûlekê gelekî xweş e. Çêker nananî gelekî xweş e ya bi sebr e jî. Rast e mirov spêdê zî ji xew re dibîdim. Bes digehin de jî jiyan rabûna spêdê ya xweş e. Ez qutabî bûm. Piştî min zanko bi dimayekî nay. Ez gelek delê vê şûlî geriyam heqîqet. Lê barê aborî dewletê jî zan yê baş nebû. Ji ber hindê min dest neda hêlan. Ez rabûm ew mêhna li def min heye min kire şol. Bi kirekanî ême katêk bo mebestî nankirîn dêne seredan me dikin. Ewan detwanin kitêbek legel xwe biban. Be mercek be duwatir ew kitêban bigerîneve. Eweş mînheyek e lelay nanewexaneyê ême. Her bi kirek legel nankirîn detwanet kitêbek legel xwe de bibat. Û be mercek ew kitêbe carekî tir bo me bigerînteve. Eweş hemûyî bê beramber anku be belaş. Hizira vekirina pertûkxaneyekê di nav navpêjiyê de jî rastî hizireka min hizir kir dê xelek yariya bi me kin bes îstîqbaleka geleka baş hate kirin. Bilakes xelkî gelek hez jê kir. Me jî divê nîşa xelkî bidin ku kirêkar te xwe cînên ciyawaz xwe vedigirîtin. Kirêkarên rewşenbîr hene, kirêkarên xwedan behre hene. Ev kirêkar def me jî şûlgên hemî êdbûyne xwendevayê zîrekê di pertûka. Rojane pertûka dixînin. Demê xwe yê vala ji qesta nabe. Ya bûye serçavekê zanistî û terfîhî jî bo mişteriyê me yê dinanî.